Encûmena Leşkerî ya Minbicê di daxuyaniyekê de amarên şerê li gel grûpên çekdar li gundewarê wî bajarî belav kir. Li gorî encûmenê rewş bi vî awayî ye. Di êrişên çend rojên derbasbûyî de li ser Minbicê 53 çekdarên ser bi Tirkiyê ve hatine kuştin, 127 çekdar jî birîndar bûne. Di wan êrişan de neh otomobîlên serbazî hatine têkşikandin. Her wiha şervanan dibêje dest danîne ser gelek çek û teqemeniyan. Encûmena Serbazî ya Minbicê diyar dike ku 61 xalên çekdaran jî hatine topbarankirin. Di êrişên li ser Minbicê de leşkerekî hikûmeta Sûriyê hatiye kuştin, çar leşker jî birîndar bûne. Di wan êrişan de dibêje pênc welatiyên sivîl canê xwe ji dest dane. Çar welatiyên din birîndar bûne. Her wiha du welatî jî hatine revandin. Encûmena Serbazî ya Minbicê her wiha got sê şervanên wan di êrişên çekdaran de şehîd bûne, şeş şervan jî birîndar bûne. Weke piştgiriyekê ji bo çekdarên Serokê berê yê Encûmena Serbazî ya Dêrezorê Abû Xewle, çekdaran êrişî Minbicê kiribûn, heta niha ew êriş berdewam dike. Şervanên Encûmena Leşkerî ya Minbic pêgehekî çekdarên opozisyona Sûriyê li gundewarên navçeyê bi rokêtekê dikin armanc. Li gorî daxuyaniyeke encûmenê ev operasyon tolhildana zarokên ku roja yekê Êlûnê Li gundê Ereb Hesen li ser destê çekdarên opozisyonê hatibûn kuştine. Li gorî zanyariyên ku Rûdawê ji çavkaniyên xwecehî wergirtine, êrîşên çekdarên opozisyonê li eniya Um Celûd li bakurê rojavayê Minbic berdewam in. Li bakurê rojhilatê Sûriyê li parêzgeha Dêrezorê hêzên Hesedê û bi hevkarî li gel hêzên Esayîşê Rewşa navçeyê aram kirine. Li şûna Hesedê êdî hêzên Esayîşê rêbend û xalên pişkinînê vedane. Medyaya fermî ya Hesedê danpêdanên çekdarekî Berevaniya Niştimanî ya ser bi Sûriyê ve belav kiriye ku bi gotina wî ew ji gundewarê Şamê hatiye û beşdarî şerê li dijî Hesedê bûye. Ana ismî Xiyas Cim'e Sirûr. Min Rîf Dimeşq min Şam. Navê min Xeyas Cum'e Sirûr e, ji gundewarê Şamê me. Ez li Şamê nîştecê bûm û min peywendî li gel kesekî kir navê wî Ebbas Ziya El Gazî ye ku ser bi Berevaniya Nîştîmanî ya Dêrezorê ye. Wî gote min were tevlî grûpa min bibe û ez tevlî grûpa xwe kirim. Li nav grûpa wî min kesek bi navê Elî Remezan Xelef nas kir ku ji Cizîrê ye, ji bajarokê Bisêre ye. Dema alozî derketin ez li Bisêre bûm û bi agahdariya fermandarê grûpa xwe ez tevlî şerê çekdarên eşîran bûm. Piştî hêminbûna navçeyê roja nehê Êlûnê hêzên HSDê li navçeya ji bajarokê Zîban û heta bajarokê Hecîn li ber qeraxê Çemê Feratê bê şer û alozî li navçeyê belav bûne û rêbend û xalên xwe bi cih kirine. Digel belavbûna hêzên Esayîş û Hesedê li navçeyên li ser Çemê Feratê, sivîlên ku di dema şer de koçberî aliyê rojavayê çem bûbûn ku li jêr kontrola hêzên hikûmeta Sûriyê ye, hêdî hêdî vedigerin navçeyên xwe. Hisên Omer, Rûdaw. HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk, bavê fermandarê berê yê Encûmena Leşkerî ya Dêrezorê Ebû Xewle serbest berdan, azad kir. Çend çavkaniyan diyar kirin ku HSD Hamid El Xibêl ku bavê Ebû Xewle ye, Ebû Xewle jî hûn dizanin bi sûcên gelekî cuda niha li cem HSD girtiye. Ebû Xewle berê fermandarê giştî yê Encûmena Serbazî ya Dêrezorê bû. Bavê wî serbest hatiye berdan. Bavê wî jî di 27 meha heştan de hatibû girtin. Her li Dêrezorê dimînim û dizanin van rojan Dêrezor bi rastî mijareke gelekî germ e, em jî bi qasî wê germî girîngî didine wê mijarê. Di êrişeke DAIŞ'ê de li wî bajarê yani Dêrezorê. Şeş çekdarên artêşa Sûriyê hatine kuştin û deh çekdarên din jî birîndar bûne. Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan dibêje li deşta Dêrezorê DAIŞ'ê êrişî ser grûpeke ser bi hikûmeta Sûriyê ve û êrişî artêşa Sûriyê bi xwe kiriye. Di encamê de jî şeş çekdarên alîgirên hikûmetê hatine kuştin û deh çekdarên din jî birîndar bûne. Ev êriş di demekê de çêbûye ku wan hêzan dest bi operasyonekê kiribûn ji bo rizgarkirina pênc kesên li navçeyê girtî bûn ji bo ku wan azad bikin ew êriş pêk hatibû. Li gorî Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan ji destpêka vê salê ve heta niha 440 kes li Dêrezorê hatine kuştin ku 256 kes ji wan hêzên artêşê û alîgirên hikûmeta Sûrî bûn.